Hunermendê Kurd yê ji Efrînê ku bi stranên xwe yên netewî û yên herêma Çiyayê Kurmênc naskiriye Xelîl Xemgîn piştî demeke dirêj ji nexweşiyeke gelekî giran cara yekemîn derdikeve pêşberî kamerayê diaxife. Xelîl Xemgîn niha li Almanya dimîne û demeke dirêj li nexweşxaneyekê li Kölnê ji ber vîrusa korona di komayê de bû, jiyana wî di xeterê de bû, tenduristiya wî gelekî xerab bûbû. Baş bû, Xelîl dîsa rabû ser piyan. Hêvî dikim tenduristiya wî her ku biçe baştir bibe. Vê jî bêjim, me cara yekemîn di sala 1990 de li Almanya li bajarê Bonê hev dîtibû. Me gelekî bi hev re xwaribû û vexwaribû. Kêfa me hat bibînim ku Xelîl Xemgîn bi rastî ji mirinê xelas dibe, careke din radibe ser piyan û peyama cejna Newrozê dide. Newroza Azadiyê, Newroza 2022 em wisa bêjin li gelê me, li hemû mirovahiyê pîroz bê. Bi hêviya aştiyê, bi hêviya yekîtiya gelê me, bi hêviya xweşî û tenduristiya civakî. Newroza we hemû pîroz be. Xweş bû.